Piştî belavbûna nûçeyên vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê, daxuyaniyên cuda ji aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Piraniya wan jî tekeziyê li ser vegera pêşmergeyan ji bo cihên xwe yên xwezayî dikin da ku berevaniya Rojavayê Kurdistanê bikin. Lê berpirsên Partiya PYD û hêzên wê yên çekdar daxuyaniyên tund li ser vê yekê didin û dibêjin em ê li pêşiya wan bisekinin û em nahêlin ew vegerin Rojavayê Kurdistanê. Daxuyaniya herî dawî jî ya berpirsekê YPK'ê li bajarê Dêrikê ye ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bi çekdarên Partiya Demokrata Kurdistanê wesif dike û dibêje partiyên dibêjin pêşmergeyên wan hene endamên Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ne. Û ew jî aliyê siyasî yê DAIŞ'ê ye. Fermanderê hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve Hisên Şawîş, pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê wekû çekdarên PDK'ê bi nav dike û got, Ev derewek e. Partiyên dibêjin pêşmergeyên wan hene jî endamên Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ne û ew jî aliyê siyasî yê DAIŞ'ê ye. Anku ev partî jî DAIŞ'î ne û got ku tu caran DAIŞ'ê di welatê xwe de qebûl nakin. Wî fermanderê hêzên Partiya YPK'ê li Dêrikê got, Navê pêşmergeyan pir buha ye. Lê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê çekdarên PDK'ê ne û ew jî derew e. Şawîş got hin kes xwe pişt nav van de vedişêrin û dolaran werdigirin û navê mezin li xwe dikin. Pêşmergeyên Rojava derewek e û welatiyan bi vî navî dixapînin. Tu rêxistinek bi navê Pêşmergeyên Rojava tune ye. Pêşmergeyên rast bêyî ku dolarekî werbigirin, bi dehên salan li hemberî dijminên Kurdistanê li ber xwe dan. Em li hemberî van pêşmergeyên kevn gelekî rêzdar in. Li ser vê daxuyaniya Şawî jî pêşmergeyekî Rojavayê Kurdistanê ji ARK'ê re ragihand ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê hene û zêdetirî 20 şehîd di ber axa Kurdistanê de dane û tu kes wekû Şawîş nikare xebat û berxwedana me li dijî DAIŞ'ê veşêre. Wî pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ku nexwest navî were eşkerekirin her wiha ji ARK'ê re ragihand ku xelkê Rojavayê Kurdistanê dixwazin em vegerin û berevaniyê di ber wan de bikin û li ser tometên Şawîş ku ji pêşmergeyan re got ew ji ber dolaran bûne pêşmerge, wî pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê got, Her kes nikare bê pere bijî. Em ê pereyên xwe ji hikûmeta herêmê werdigirin. Lê gelo Şawîş û endamên wî pereyên xwe ji kî werdigirin? Ku em dizanin her meh her endamekî wan 20,000 lêreyên Sûrî werdigirin. Ev demek e got got hene ku di demeke nêzîk de pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê vegerin navçeyên xwe û ew tişt jî bûye cihê metirsiya PYD û çekdarên wê.